Dêra Mor Gabriel an ji binavekî din Manastira Deyrul Ömer li Tevaya Cîhanê de wekî dêrekî ortodoks a Süryaniyan heta niha li ser piyama ye. Li ser sînora navçeya Midyadê a Mêrdînê nêzîkê gundê Güngören e. Di platoya ku bi navê Turabdînê de wekî welatekê dayîkê hatiye çêkirin. 23 kilometre dûrî bajaroka Midyadê ye. Avaya Dêra Deyrul Ömer di cemaeta Sûryanan de wekî ciyekî pîroz û qedîm tê qebûl kirin. Der û dora dêrê bi darên meşe hatine xemilandin. Dêra Amer Mor Gabriel avdir. Dêra me 1620 sal emir kiriye. Bi dewleta Tirkiyeyê de dêra mezin ê Mor Gabriela niha jî merkeza Süryaniya ê Bolgameya ê Turabdîne. Malûm el Dêra Amerê şêst însanê me jiyan dikin. Matrankî me li vir dimêne, sê rehb, 13-14 rehbik, 25 xwendevanê mektebê dewletê hene û 15 jî şixulkerê me li vir kar dikin. Tev de em şêstin. Dêra Amer Mor Gabriel sala 397 temelê wî avêtin. Mor Samuel û Mor Simon di rehb temelê Dêra Amerê avêtin. Sala 500 avaya pêşî ava kirine. Manastira Deyrul Ömer di salên 397 de ji aliyê Mor Samuel û Mor Şemun ve temelê wê hatiye avêtin û hatiye çêkirin. Dora 1600 sal dîroka wî heye. Di tarîxên cûr bi cûr de di nava dêrê de û li dervî dêrê de hinek guhertin hatine çêkirin. Bi bexşa İmparatoriya Romayiyan ve avayî heta îro me gihîştiye. Dêra Deyrul Ömer wekî manastir wekî dibistan tê qebûl kirin û di 615 û 1049 de di navenda metropolîkê de ji aliyê Kral Arkadius ve di dema Mor Şemusê ve ciyên duakirinê û ciyên xweparastinê wekî xanê hatine çêkirin. Bes navê vir pêşî Mor Samuel bû. Heta sala 700. Sala 700 Mor Gabriel vir bû matran, çaxê goçû rehmetê, sala 668 çû bû rehmetê, piştir navê wî dana Dêra Amerê, ê Mor Gabriel. Bes navê vir ê di dûa jî Dêra Amer em bêjnê de bi kurmancî. Bi Sûryanî Deyrod Umro ya. Dêra Amer, malûma Deyrod Umro, Dêra got emir kir ew însan rehbê got li vir Emrê xwe derbas dikin, mena wî ev e. û ev derhê merkeza Süryaniya ê Turabdîne weke gom gotewe û avayê Dêra Amerê ê kevin jî hemû giş destkarin bê orjînal e. Weke adetê tadîlat ew rêstorasyon li avayê Dêra Amerê ê kevin weke adetê çênebûne. û heta niha jî xelk zehf têne Dêra Amerê heka Kurd, Türk, Süryani, Arab û Êzîdî însanê dora me û ji Ewropa jî zehf mehvanê me têne Dêra Amerê ev der bi nav û denga bi hezara însan Dêra Amer ziyaret dikin weke gohin bînin îro jî belkî sibehê heta saeta gohem digerihin 500 mehvanê me hatine Dêra Amerê ji bonî got dîrokayî hez bikin û ji bonî got avayê ê kevin bibînin.
Di dema Kral Diyosî de mala abî de dêra dayika Meryem, dêra Resûle, dêra çil şehîdan, babeta Mor Smol û babeta Mor Şlemon hatine çêkirin. Dêr di nava xwe de bi aliyên cûr bû cûr şax bişaxe. Pêşî ev avayê got em digerihin em dibînin çêkirine û piştir evê ser wana avakirine. Ama li vir sîstemkî wilo xweş heya însanê derhemerê hem êberê jî û ên jî matranên ha jî zehfkan şixulê û êberî jî. Avayê gonû jî çêkirin û êkev jî weke hevin, çibihine hev. û xelkê me derhemerê li avayê banî jiyan dikin, em ê bin wana digerihin û ê xwe herê weke gonbîn hemû kevnin û hemû jî orjînal in. Avahî ji kevirên Midyadê hatine çêkirin. Hewşên mezin, derenceyên bilind di nava dêrê de hene. Her wiha ji dema Bizansiyan mozayîk û baniya qubeya dêrê jî ji zêr hatiye neqşkirin. Her wiha motîfên cûr bû cûr li ser dîwarên dêrê hatine neqşkirin. Manastır ji aliyê dêrê ve wekî Qudusa du Emîn tête qebûlkirin. Di nava dîwarên manastırê de gorên ezîzên Suryanan hatine definkirin. Dibistana manastır gelek rahîb, kêşe, patrik, metropolit gihandiye. Pirtûxaneya dibistana manastırê jî di herêmê de ya herê girîng bûye. Avayê me êgo kevin çêkirina ji kevirê bolgê çêkirina alkêran bêjne wana, bes kevirê avayê nû got çêkirina kevirê Midyadê ne. Bi metre metre heta niha weke adetê me hesab nekiriye ama got em zanin bi Tirkiye de dêra mezin Mor Gebriyêl em bêjnê de manastır, manastıra mezin Mor Gebriyêl e û malûma bi dunyayê de jî bi nav û denga hem mezina û hem dîsanê kevne. Xelkê Dêrhemerê li Dêrhemerê dimeyzênin paqijiya wî malûma xelkê vir matranê me pêşî em karin bêjnewa û piştî rehbê got li vir jiyan dikin û xendevanê Dêrhemerê û ê got li vir dişuxulin. Hemû Dêrhemer paqij dikin û lê dimeyzênin. Ama bi xêra û bi xêrê Suryanî û xelkê dî ê xwedî xêr got dişiyene Dêrhemerê bi wa xêra Dêrhemer hatiye vî halî. Di dêra Mor Gabrielê de rahîb û rahîbe hene. Dora şêst mirov jî di dêrê de jiyana xwe didomînin. Di manastırê de zarevayê aramî a bi navê Suryanê tê bikar anîn û bi vê zimanê tê duakirin. Li vir li Dêrhemerê, nel Dêrhemerê, nel dêra Mor Gebriyêl û nel dêrê Bolgama û ê Tirkiye dersê dînî em nadin, em nikarin bidin, îmkanê mewlûnînin. Zarokê got li vir jiyan dikin, xwendevanê got li vir jiyan dikin, li vir dirazin tenê, diçine mektebê dewletê, diçine orta û lîsa, piştî got lîsa dixwênin, xelas dikin, êdî ji Dêrhemerê jî derdikevin. Dêr ji xelkên Suryan re herdem dibe ciyê serdanê. Ne tenê xelkên Suryanî,
turistên ji cîhanê jî tên dêrê û ziyaret dikin hene. Dêr bi roj ji bo ziyaretçiyan her dem vekiriye.